medrese îro? Erê îro xweş bû. Xêr hatin diyaspor bajarê me Magdeburgê. Hespê dew siwarin heval moral hezarin. Bakur başûr rojhilat bi me re yek biryarin. Hespê dew siwarin heval moral hezarin. Bakur başûr rojhilat bi me re yek biryarin. Gulên tîfîngê me helat velo şiyarin. Hemû Kurdên cîhanên yek dest û yek biryarin. Yala were. Diaspora jî werin. Das musst du so nicht machen, ne? Das, wie stand hier so, ja? Schach. So, jetzt bist du dran. Navê min Lêzan e. Bajarê min Magdeburg e. Ez Swêde çêbûme. Ez sê sala şetrencê lîzim. Ez bûm Landmeisterschaft a a sê sala di dua. Ez dixwazim a ne bes a Sachsen-Anhalt ez birabihim, ez dixwazim jî a Almana Almanya birabihim. Ji bo ez herim, ji bo ez herim dûr û dûr û dûr, ji bo ez xurt bibim û ji bo ez karibim Ensa xwe a Anas pê xesirîm ez ez wî bixesirînim. Also es war die, der Gewinn der Landesmeisterschaft in, äh, bis acht Jahre war für mich persönlich keine Überraschung. بردنەوە و یەکەمبوونی لە پاڵەوانێتی هەرێمەکەی بۆ من جێگەی سەرسوڕمان نەبوو، هۆکارەکەشی ئەوە بوو کە خۆی ئەوەی دەویست و زۆر هەوڵی بۆ دەدا. کاتێک کەسێک بیەوێت ببێتە یەکەم ئەوە هێزێکی باشە. لە یاریی شەتڕەنجدا بردنەوە بەشێکە لە یارییەکە، بەڵام ئەگەر دۆڕاندیشت دەبێت بۆ جاری داهاتوو خۆت کۆبکەیتەوە، ئەو توانی ئەمە بکات و هەر بۆیە یەکەم بوو. لە پاڵەوانێتی سەر ئاستی ئەڵمانیادا دۆخەکە جیاوازە، لەوێدا شانزە ویلایەت بەشدارن و ئێستا لەسەر ئاستی ئەڵمانیا لە ڕیزبەندی هەشتەمە، بەڵام ئەمە دەکرێت تا کۆتایی مانگی ئایار بگۆڕێت. لە مانگی نیساندا لە پاڵەوانێتی هەرێمی بۆ تەمەنی گەورەتر بەشداری دەکات، لەوێ دەتوانێت خۆی پێش بخات، پێموانییە لەوێ ببێتە یەکەم، بەڵام لەوانەیە بتوانێت مەدالیایەک بەدەست بهێنێت. لە ڕوانگەی منەوە پلەی سێیەم ئامانجێکی باشە، بەڵام دەبێت خۆشی بیەوێت، دەبێت تەندروستی باش بێت و شانسیش ڕۆڵ دەبینێت. شەترەنج وەخت hevalê xwe kî te lîst rabû me eciband me eciband rabûm gozê herim şex mama rabû mama ava korsa han dît rabûm gom ez ê herim nas dike û ji medresa Grundschule dreisprachige Grundschule hatin rabûm wê nas kir û min sê sala lîst cem wê tu dima ufan kir ez çûm cê mezina ê Yanî wilo xurt in, wilo şeş wilo gelek lîz in. Cê xurt û mezin yanî xurt û ez wa dixesirînim ew jî min dixesirîne bes yanî ez ez wa kêkê dixesirînim. Wextî ê yek derketî bû yanî min got mama ya baba elema Kurdistanê bînin ez ê dênim ser sera xwe bes yanî lay de ji bîr kirin. Wie, wie, wie ist durch die Wald ging? Nee, mag ich nicht. Ein bisschen. Ezanim. Çekî. May bîra te ewa medresa hat. Wextî min ber çûm saxit. Tê bîra min tê tê bîra. Bes ewa Ana li her malê nebê me çend kasan manî. Hûn bi xêr hatin diaspora bû oda me. Ha evê han ev kasê min in. Ev kasê min ê min re bihandin a şetrancê. Heva hûn dîsa şetrancê dibînin, vê de jî hûn yek dibînin û hîn vê de yek yek vê de xerat û vê de jî tû tu min nekar bixwe bim û ev mêdaliyê min in ê ê min xwe re bihandiye şeş şetrancê. Lêzan emrî sê sal bû li li hîn li rewda bû bi rastî carkê hat ji min got ew hevalê xwe bi şitrencê dilîzin. Min gelekî rojê bawer nekir min got zarok yanî gelek lîsken li şitrencê yanî gelek lîsken li rewda dilîzin yanî. Bes rol ro min dî tim qala vê lîskê dike rabûm hewlan zêkê jêr bînim malê. Min lê nerî min dî eno na fîgûyê xwe yanî rast dibû tîne. Ez jêr geriyam li çîkekê li cemiyakê li vê dekê yanî ê xas bi şetrancê ji bo ez têxê me û sedifîm ev a Unîversîtet Sport Club min dî li unîversîtê bi xwe bû. Me ew secilandê bi rastî me ew bir wê çaxê biçûçik bû ji min re gotin ku zarokê biçûk gelkî em nabin. Min ji war got ema bes lê binarin belkî yanî hûn raya xwe bixeyirînin ne mişkile ye hema wilo bes ino hûn wilo ê ji têxenê ez Ne daî hûn wî bibin derkê ya wilo bes ew dixwaze hijê dike ez dixwazim wî bînim. Wextê me ew bir ensê lîskayê dî bi rastî gelkî kêfayê ji lîskayê re hat. 2015 de em hatine Elmanya, em hatin bajarê Magdeburg û lêzan li vir ji me re çêbû rastî. Piştî piştî çar pênc salan em li Elmanya man, lêzan ji dayik bû û piştî wê Zîna me jî çêbû. Lêzan elhamdulillah bi ser ket bû Landmeisterschaft ê Sachsen-Anhalt gişî 2026. Û wilo ana kare meha pêncan inşallah here Deutschmeisterschaft dibêjin tertîba a heştayê em pêvîn inşallah bêtir pêş keve. Ez dayikim ekîd wek hemî dayika ez bi hêvîm ê ewil ser Deutschmeisterschaft jî bîne û gineynî jî ekîd em gelkî yê serê me ji ber bilind. Wexta stran mî piyanoy zî zî di do stran ez ji we lêxim. Ka pişkî werin. Pişkî werin pêşî de. Ava hûn bînin. Ez karim yani. Bs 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 bs. Ez ê vêya lêxim. Yallah. Hazir in? Belê. Yek, du, sê. Bi rastî lê zan ew muzîk ne gelkî dost bûn. Me dixwest li tembûrê xe em ê malê bes zehmet bûm kurskî wilo bibîn li bajarê xwe Megdîbor. Li vê de medresa musîqa hebû me ew seciland piyano me got me em ê herênê. Piçikî wî dî ji bela qey piyano reş û spî ye tu digot tim ne wek şitrencê ye ew jî reş û spî ye. Ez nizanim çilo rebit kirin bi hev dûr e. Me ew birê û zarok in yanî piçikî ewla îltîzam ile zehmet e bes mere divê mere îhtîmamê bidwa mere wa bibe wa bîne. Wan qate bi tedrîba wa axir yanî illa wê tiştin war derkev. Matîmatîkayî jî elhamdulillah gelkî tê cîhatî ye. Ew normal gerek sala sisiya her olimpiyatê matîmatîk ama hêrşepka ew yanî mamostê wî ye got ji me re ku ana jî hazir e ji vî tiştî re. Wê here van olimpiyata ê matîmatîk. Bi rastî lêzan ana li malê em lêzan û xwe wî bi eziyên re jî em bi elmanî naştexilin em bi kurmancî tenê diştexilin. Ew di nav hev re bi elmanî diştexilin. Ew bin zarokê xaltîkê wa bin êmetikê wa bin carê heta ji me tê em ji wan re dibêjin ino na li malê bes em ê bi kurmancî bi hev dûr biştexilin. Wekî di gotin henî carna ew ji me dipirsin bê ev kurmancî çi ye em ji wan re dibêjin. Ez li malê ez li malê bes kurmancî ji derve bi elmanî îcbarî yanî li medresa li deran elmanî bes li malê divê bes bi kurdî biştexilin.